Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. ew, Kurdin. Valla xuya îro dinya gelek xweş e. Kê dibe dinya xweş e? Kî dibe? Ez dibim. Li esmana temaşekê te bizanî. Ka were were. Ez ê herim Were were. bajarê ve cakêta xwe jî bigirim. Baran dibare. Baran. Baran dibare. Barana çi kuro? Were were. Meteoroloji war dibe baran Kura de ka were were. Meteoroloji nebêje ka were. Binêre. Ka Binêre. baran. Baran ji ku dibê? He? Tu nabînî sayîye? Erê rast e. Sayî. Yek awr jî tuneyê. Tu nabînî. Temaşeke. Ka awr. Baran ji ku bebe? Tav heye rast e. Erê tav heye baran tune. Nihatûne lê saetê şûntir ve baran dibare. Saatek dî baran dibare. Erê. Kî ji te re gotiye? Meteoroloji war dibe. Meteoroloji. Erê. Ha. Televizyon jî war dibe. Televizyon jî. Hemû dara dikin tere tu rast dibêjî. Baş e. Kî Az televizyonu wisa dibêje ka were. Ka were. Kuro hemû televizyonu Kura de were ji te re bibêjim. Ka li wê wêneyê temaşeke. Ew çi ye? Baran e. Baran e. Erê. Baş. Baran e. Awr e. Nekirim baran e. Baran Bibînim, e. erê. Baş e. Ew adin çi ye adı duya? Ha? Tav e. Ha. Wêneyê adı duya tav e. Erê tav e. Tav. Ango baran tune ye. Ne wisa? Li ser weyneyê werge. Erê. Rastî heye. Ha. Rastî heye. Nihatûne lê saet şûntir ve tê baran heye. Baran heye. Baş e. Wêneyê sisyan temaşeke bawer. Çi ye? Wêne siyan berf heye. Ha. Berf heye. Ne wisa ye? Erê. Berf heye. Berf heye. Baş e. Ew wêneyê dî çi ye ka binêre? Wêneyê çaran. Vay. Ew ji tofan e. Tofan e. Erê. Ba ye. Ba. Tamam baye. Ba be. Erê. Ba ye. Tamam birinin baye. E. Yani li ser wêne werge. İro baran tune. Koro baran tune. Ka baran. Meteoroloji Ew wêne. var dibe. Televizyon var dibe. Li radyoyen dibe baran e. Tene tu dibêjî. Tune ev meve. Ez dizanim çima tu wisa dibêjî. Bawer. Çima wasa dibêjî? Televizyona Tirka temaşe dikey. Radyoya Tirkan dibêjî. Ji xwe tê wisa bêjî. Kuro tüccar ihtiram meke. Ez tüccar televizyona Türka temaşa nakim. Baş e. Çima tu wisa dibêjî nexwe? Ka li meteorolojiya Kurdan temaşe bike. Çi dibêje? Çi dibêje? Baş e. Li ser Mehabadê çi dibêje? Ka temaşe bike. Kuro rastî li ser Mehabadê baye. Li ser Merdînê berf e. Li ser Amedê baran e. Baran e. Li Qamişloyê tofan e. Tofan e. Li Dêrsimê jî kevir dibare. Kevir dibare. Av wêne wer dibe. Nizam televizyona te wer dibe. Meteorolojiya te kê çi dibêje bila bêje. İro Amedê baran dibare. Nehatûne saet şûntir hetibe. Televizyona Tirka jî çi dibêje? Çokê min têjin ez zanim baran dibare. Televizyona Tirka jî çi dibêje? Bawer. Çi dibêje bila bêje. Her dem dibêje li Kurdistanê, li hemê herêmê Kurdistanê tav e. Baran tune, berf tune, ba tune, tav. Hemê tiştek tune. Her dem tav e. Erê rast e. Xwara her tişt tu baş zanî, kesek din nizane. Gotina te gutarî dikim, her dem li ser min berf e, baran e, kevir e, baye, tofan e, nabirê min. Ez dîsa çakêta xwe bigirim, çi dibe, çi nabe. Ez harim bajarê. Kuro Roj ne baş. gotina mine. Ez meteorolojiya Kurdan temaşe dikim. Neyan Tirkan? Tamam. De her. Didi her. Temaşa ke. Li mal bimîne tişt nabe. Her. Îroj em ê fêr bibin yan jî em ê hîn bibin bê mirov çawa behsa rewşa hewayê dikin. Rewşa hewayê. Erê. Rewşa hewayê. Nîbayê. Yani ba, baran,
berf, Brusk. brûsk, pûk, em van tiştan çawa bi Kurdî dibêjin. بله Em dîsa lêkera bûyînê bikartînin ji bo van tiştan. بوین Em dibêjin gava ku dünya xweş be, em dibêjin çi? Em dibêjin tav heye, تاو هیه dünya sayiye, Dünya ezman sayiye. sayiye, Ezman sahiye. awr tuneye. او تونیه Eur tuneye. İja mirov şevdû dipirse mirov dibêje dünya çawa ye, دنیا چاویه Dünya çavaye. mirov dibêje dünya xweş e. دنیا خوشه Dünya haşe. Bi kurmancî ew peyva dünyayê ne ji bo dünyayê bi xwe têgotin. Carna gava ku mirov behsa rewşa hewayê bike, mirov nabêje hewa xweş e. Mirov dikare wê jî bibêje. Xelk ji mirov fehm dikin gava ku mirov wiha bibêje. Lê heger mirov bixwaze rast bi Kurdî bipeyve, bi kurmancî bipeyve, hingê mirov dibêje dünya xweş e. دنیا خوشه Dünya haşe. Yani tav heye û ne baran heye û ne jî berf. یعنی سایه Tav heye, Tav dünya heye. xweş e. Tav heye. Dünya haşe. Berf baran tune. Lê gava ku ewr hebin mirov çawa dibêje, Eur hene. erê mirov kare bibêje ewr hene. Lê mirov dikare wiha jî bibêje dünya ewr e. دنیا اوره Dünya evre. Gava ku ewr tune be mirov çawa dibêje, دنیا نه اوره mirov dikare bibêje dünya ne ewr e jî, lê mirov dibêje dünya sayiye. Sahiye. دنیا Yani ezman سایه sayiye. Yani valaye, bê ewr e. Be evre. Lê gava ku ewr hebe û ewr bin guhê hev bikevin û brûsk jê derkevin, hingê çi dibe piştî wê? باران bare. دباره Mirov dibêje baran dibare. باران Dibare. دباره Lê gava ku mirov bixwaze neyniya wê bibêje, mirov çawa dike, mirov diyê radike, Naye. Naye jeke. dane. nayê şuna wê. datîne şuna wê dibe çi? باران نباره Baran nabare. Baran nabare. Lêkera barînê ji bo berfê jî tê gotin. Mirov çawa dibêje? برف دباره Berf dibare. Lê gava ku mirov bixwaze neyniya wê ya jî bi awayê negatif neyniya wê bibêje, mirov çawa dibêje? حتی Berf. برف نباره Berf nabare. Berf nabare. Kal pê min re dubare bikin. بله Dünya xweş e. دنیا خوشه Dünya haşe. Mirov neyniya wê bibêje? دنیا نخوشه Baş e. Tav heye. تاو هیه Tav tuneye. Bijî. Gava mirov neyniya wê bibêje heye tuneye. Yani bi İngilîzî to have. Bi Fransî avoir. Normal di zimanên din de ji bo tavê, ji bo hebûna tavê ev lêker nayên bikaranin. Lê bi kurmancî gava ku tav xuya dibe, mirov dibêje tav heye. تاو هیه Dünya germ e. دنیا گرمه Dünya germ ne germe? Na, neyniya wê çawa tê gotin azad? Germline. Mirov dikare wiha jî bibêje. Dünya germ nîne. Lê germ nîne, mirov yan dikare jî bibêje dünya dünya ne ne germe. germe. Her du jî rastin. Ha ne germe? Dünya ne germe, dünya germ germ nîne. Tav heye, tav Tav tuneye. tuneye. Lê mirov dikare bibêje jî تاو نینه nîne. Tav nine. Ew jî rast e. Gava ku tav hebe, dünya çawa ye? سایه Haşe. خوشه Dünya xweş e. He. Lê dünya germ e jî ne wa? Germ e. Germe ri. Dünya germ e. دنیا گرمه Lê gava ku berf dibare dünya çawa ye? دنیا Xarabe. ساره Dünya nexweş e erê, lê dünya sar e. Sare. ساره Dünya sare. Lê gava ku mirov bixwaze neyniya dünya sar e bibêje, mirov çawa dibêje? دنیا نه ساره
Dünya jî sar nîne. Ew jî dibe. Dünya nexweş e, dünya Ne sare? xweş e, dünya sar e, dünya nesar e. Nesar e. Dünya sar e, dünya sar nîne. Nîne. Baş e? Baş e. We fam kir. Me fem kir. Kî fem kir? Valla xuya îro dinya gelek xweş e. Me kê dibe dünya xweş e? Kî dibe? Ez dibim. Aha. Li esmana temaşekê te bizanî. Ka were were. Ez ê herim Were were. bajarê ve caketa xwe jî bigirim. Baran dibare. Baran. Baran dibare. Barana çi kuro. Were were. Meteoroloji war dibe baran Kura de ka were were. Meteoroloji ne bece ka were. Binere binere. Ka Binere. baran. Baran iş ku dibe? He? Tina bini sahiye. Eri rast e. Sayı. Yek avr tuneye. Tina bini. Temaşeke. Ka avr. Baran iş ku bebe. Tav heye rast e. Eri tav heye baran tune. Nahatun eli saate şuntur ve Ha. baran dibare. Saate gidi baran dibare. Eri. Kiş tera gotiye? Meteoroloji var dibe. Meteoroloji. Eri. Ha. Televizyon jî var dibe. Televizyon jî. Hem dara dikin TRT rast dibe jî. Başa. Ki Az televizyonu olsa da bece ka vere. Ka vere. Kuro hemu televizyon var. Kura da vere eştera bebecem. Kalve wene temaşeke. Ev çiye? Barane. Barane. Eri. Baş. Barane. Avre. Ne kırım barane. Barane. Başa. O adın çiye adı diyor. Ha? Tave. Ha. Başa. Wene sisyan temaşeke bavar. Çiye? Venasya. Berfeye. Ha. Berfeye. Ne bu sayı? Eri. Berfeye. Berfeye. Başa. Ew wêneyê dî çi ye kabinêre? Wêneyê çara? Vay. Ev jî tofane. Tofane. Eri. Baye, ba. Tamam baye. Babe. Eri. Baye. Tamam benim baye. E. Yani ser vene verge. Yürü baran tüne. Koro baran tüne. Ka baran? Meteoroloji Avene. vardı be. Televizyon vardı be. Radyo yendi ben. Barane. Tene tüdü be. Tüne eve meve. Başa, li ser mehabadê çi dibêje? Ka temaşa bike? Kuru. Krastil ser mehabade. Baye. Ser merdini. Berfe. Ser Ahmedi. Barane. Barane. Kamışloye tofane. Tofane. Desmeşik kaverdi bari. Kever dibare. Av veyne vardı be. Nizam televizyonata vardı be. Meteorolojata. Keçidi be jebla beje. İro Ahmedi barandı bari. Ne tüne saat şun turet be. Televizyonê Tirka jî çi dibêje? Çokemin teşin ezanım barandı bari.